Vî gundî riyên min hebûn ku di bin de xaniyekê kerpûç di ser de sê girên rêvasa hebûn. Vî gundî ez giyayekê têr û tijî bûm, topek hat li min ket û ez bijilî bûm. Vî gundî çemê heftreng hebûn. Berxan di nav de av dijenand, dostê tê de silav dişand, zarokan ken dibezand. Vî gundî çiya hebûn ku ewr li ser girêl dibûn, kaşkaşk ber bi jêr dibûn, kew, gurg, mar hevrik, mih firk dibûn. Vî gundî camêr hebûn, parvekirinê de merd, di taziyê de derd, di hilketinê de sert bûn. Cîvakî bûn stran, çendan digotin û yên dîn lê vedigerandin, bi dor û dubare, bi govend pîroz dikirin, bûk li zavê min bare. Karê xwe bi hev re dikirin. Bi zibare niha li vî gundî ri spî alîgir in ji bo dewletê, hesûd in ji hevdû dikin bi nefretê. Mela û sofî siyasetmedar in bo hikmetê. Cîwanan dixapînin, ditirsînin pê agirê qiyametê.